Bernameya me hinek hinek temaşe dikin. Niha ji bo ziman me skêçek amade kiriye ji bo yekê em li wê derê ne. Em ê niha dest pê bikin, em dibêjin dema we xweş, niha bibînin xweşî. Yaw ez nizanim ez çi bela bihate serê min. Yaw ez ê dîn û har bibim min niha çi bela bihate serê min. Boy Xwedê. Oo ji te re jî merheba, ji te re jî merheba. Oo ji te re jî merheba. Yaw dinya xirab bibe ne xema te ya. Tu hatî binê rojname tu dixwînî. Eyb û fêd nakî. Kuro law ji min re eyb e ya ku yê ku naxwînin re eyb e ya. Ka bê zane derdê te çi ye tu dîna ji dîsa vî xwe zelxurt û mayî. Yaw tu zanî ew mesela min û ekê hebûya. Mesela min û bang. Ya hele tu bisekine ji xwarzê hele were vir. Ji me re du çaya bîne çay. Çay vedixwî ne wisa? Erê erê. Du çay çay. Berî wê navê te çi ye? Navê te navê te. Ya mînak navê min Gökhan e navê te çi ye? Kuro nav nav nav. Kuro ji demokrata fêr nakê. Ka were berxê bi were bere. Mînak navê min Tanju ye. Bavê min xwestiye ku Tajdîn deyne min Tanju nivîsîne. Navê min Gökhan e. Ez Tanju navê te çi ye? What is your name? My name is Judy. Judy? Oo, hevalê Judy merheba ji te re ya, merheba ya. Navekî pir balkêş, Judy. Judy merheba. Judy he. Judy, xwarzê min. Niha berxê bavê min ji me re du heb çay bîne. Derhal. Îca debêje. Yo, ez dikim. Pardon, anlamadım. Du heb çay, çay, çay bîne. Beyefendi ben Türkçe bilmiyorum. Kuro law tu bi tawlayê jî nizanî hema du şeşa bike du çay, çay, çay. Mirov kevçî ha şekir dabû kê û vedixwe. Law çay, çay ew, di tirkî de jî dibêjin çay. Kuro ez dibêjime te ev doriyê ji devokata fêm nake. Cudî, berxê karê xwe. Aniha mîna. Îskanekî ji bo wî, îskanekî ji bo min. Kevçîkî ji bo wî, kevçîk ji bo min hewce nake. Tu şekirna ji bo wî, ji bo wî şekir hewce nake ji ber ku ez çayê bê şekir dixwim. Bi kurt û kurmancî ev e. Di here ser serê karê xwe. Te dît? Erê erê te etira. Wela tiştê ku min kir hişê wî jî te tevlihev kir. Erê nizanim tu çi cûr rebenê garson dixwazî? Ev ye rebene he. Erê wele. Hem bi zimanê xwe nizanî hem jî quretiyê dikê. Divê mirov fedî bike fedî. Yaw ez çendê hanê tevlî ciwatekê bûm. Zilamekî ji ber ku îngilizî nizanibû solo moro bû. Lê gava ku dor hat ser tirkiya û kurdiya wî, kurdiya wî nikaribû bi çaleka biçiya. Bû hirehira civatê tevlî te. He he konuşuyorum ama anlamıyorum he he. Ew ne anlıyorum konuşamıyorsun. Erê lo de kurdî he. Ev jî slogana nifşê nû ye erê wele. Yaw eyb e mirov bêje pisîkek me jî heye pir xweş kêm dike lê nizanê biaxife erê wele. Na hewlê wele. Yaw ji bo Xwedê anha ew pisîk ku kurdî biaxifiya lê wê kîjan devokê biaxifiya ne? De were ne teqa. De were dîn neba he ez dibêjim çi ew dibêjê çi. Wê bi devoka xulpê biaxifiya dirê te rehet bû. Ka tu dev ji li ber de hele tu derdê xwe bêje ji min re. Yaw ez nizanim yaw ev banqecî heye mala min xira kiriye yaw jiyana min ser ve. Yaw çima çima çi bû? Yaw ma çi derdi? Zanê min û hevsera xwe hevjîna xwe me biryar da êdî em ti qartê banka manka em bi kar neynin. Em li malê geriyan bankê kirêkê yê bankamatîkê û yê texewîtûrê hemî me dane hevû. Me anî lêxistina sopê de û me agir berdanê. Baş saeta te xweş be. Yaw ew boriya sopê sohr bû. Yaw me jî hew xwe kirin. Eynî wek agirê Newrozê bilind bû. Ez û hevsîna xwe jî ew rabû ber dorê li ber govendekî girê da çend tîlîlî jî avêtin me xwe ji daxil xilas. Wala bavo hûn mirovê romantîk in. Ê ê. Yaw heqîqet romantîkê berde loo. Dizanî? Ê. Îca qert hat mala we ne we? Yaw her te baş bi te anî bîra min. Yaw xwedî ji xêra Xwedê re nîne em li ser taştê de ew ew top derî lê neketî heye. Xwedî ji xêra Xwedê re gule lê bikete. Top lê bikete enê ew derî lê neket. Yaw deriyê me lê da hevjîna wî jî çû derî hêdîka vekir. Wala kargocî hatiye li ber derî sekîtiye. Xanim xanim mizgînî min heva anha kartê krediyê mêrê te malî min da. Yaw çavê wê tarî bû. Hevjîna min. Û herdu piyê min erikî û em bêdeng bûn. Hella hella. Û hevjîna te ez jî dilê xwe te re rehet dike ne wisa? Ê bi şeref mafdar e. Kuro law tu soz didiyê, tu li ber agir tilîlî dikişînî, tu qerta dişewitînî û piştre jî tu qer dixwazî malê tu çima derewa dikî ya? Kuro bi şeref bi namûs dînê min îmana min bi qer xwe nexwastiye. Hemî sûcê wê mamosta min e seretayê heye. Hemî sûcê wê bi çi hatiye serê? Ha, qir li ku, das li ku. Qer tu örtme. Bile ez ê veka tu û dasê çawa bi heve girê din tê bibînî. Ê kerem. Yaw ez jî weke her kesî ez ji xwe re çûma parkê ez rûniştê, weke her kesî telefona min lê da, weke her kesî min jî rahişte telefona xwe, weke her kesî min pê re kir û weke her kesî ez axivîm. Ha, normal e. Ê ma birano, jinikek di wir tirkîkî dike, tirkîkî dike eva bi şeref heye ji tirkiya colemêrgiya xweştir e. Walla. Ê walla dî. Yo ya ez ma behs ma dengê wê wê jinikê eynî weke ya mamosta min a seretayê heye. Ya te got qey sêveke qeşterûne zete. Eynî weke wan spîkerê televîzyona hene. Xweş diaxivî hemû min ez bê deng mam. Ê çima çi bû çi? Çi bû? Bro hengî xweş diaxivî û ew mamosta min hate bîra min hema çi digot min digot temam. Hema çi digot ji bilî temam tiştekî dî ji devê min dernediket. Ê ez car din dipirsim tir li ku das li ku? A niha das bila di destê me de bîne ez bi çi ve girê din tê bibînim. Hella hella. Ya deng nayê ya. Dengê min nayê. Efendim sesimi duyabiliyor musunuz? Efendim yıllık 0.49 faiz oranlarımız hem çok uygun hem de çok düşük. Ödevlerini zamanında yapmadığın için notların çok düşük. Dilerseniz e, kartınızı evinize de gönderiyoruz. Evde Türkçe konuşmalısın salak oğlum. Size özel bu fırsatı kaçırmamanızı öneririz. Özel derste de adam olmazsınız siz. Onaylarsanız kartınızı evinize teslim ediyoruz. Bu yaptıklarını onaylamazsan müdür beyin yanına göndereceğim. Onaylıyor musunuz efendim? tamam tamam. Tamam, o tamam duyduğunuzda o zaman efendim kartınızı evinize gönderiyoruz. İyi günler. Sen neden gülüyorsun arkadaşına gerizekalı oğlum? Buyurun siparişleriniz. Ya hema dînê min îmana min te re ez karim sûc bikim ku ev ne çay e. Alo, tu şaşî lo çay e çay. He? Erê, kuro çay e çi tu nabînî ava fêkî ji me re aniye wî. Te got ez devoka xwe min min kir serê wî. Ella ella. Tu dev jê berde ya bi rastî jî dengê vana dişibiye hev ha. Ya evane ne xweşikê hev bin. Ew ez jî mame ecêbayî dema ku dengê wê jî hê jî di guhê min de ye. Dema ku diaxivî min digot 100% teqez ew dengê wê mamosta min a seretayî ye. Ya min îş devê min ji bîrî temam temam tiştekî dî derdest. Hella hella. Û îro jî qart hat malê he. Erê wallahî îro jî qart hat mala min xilas bû. Nakim temamê min hat. Erê Xwedê kî qet Manqecî manqecî te nagerin. Ya çawa zi nagerin ya? Tu bawer bike belkî rojê 10 caran li min digerin. Çi dibêjî? Ew ez çi dibêjim? Ez dibêjim kuro ez ê vana ji te re reçeteyekê binivîsim heye ya. Tî heta hetayê ji wan xilas bibî. Kuro kakî ji te reçeteyê berde derzê min giran e mala min xirab bû. Ya min ji bo Xwedê. Ez dibêjim qet ji min re ne lazim e, dibêje deqeyekê. Ez dibêjim pêwîstiya min bi qet nîne, dibêje deqeyekê. Ji deqeyek û deqeyekê pêştir tiştekî dî devê wan dernakeve. Ê kuro law belkî sêr di ziman de ye. Wallahî ya ha baş bi canê bîra min. Wallahî ew devoka we heye dema ku ez wan guhdar dikim dibêje qey hemî sêrbaz in yaw. Beyefendi, eğer siparişlerinizi beğenmediyseniz hemen değiştireyim. Cudî, berxê bavê min, niha baş guhê xwe bide min. Me ji te çay xwest te çû ava fêkiyê ji me re anî. Mêze me vana nexwariye, ve nexwarine. A vana bigire, bibe, temam. Baş e. Ez qehwe ji me re bixwazim. Erê erê bixwaze. Ez qehwê bixwazim belkî bi şaşî ji me re çay werê. Erê erê saet xweş. Xwazê, xwazê, niha ji me re dihe qehwe bîne, qehwe. Birayam bi şîr bê. Şîr? Dihe qehwê bi şîr ji me re bîne. Kuro law qehwe qehwe ji erebî tê di tirkî de jê re dibêjin qehwe. Law qehwe û. Kuro ji devoka te fêm nake ew torî ye. Bisekine lo. Yaw çêlek çêlek tu dibêjî ya mö wisa didoşî didoşî. Bir yeriniz mi ağrıyor? Cûdî, Kuro law ez te bikujim an ez di karê de nînim he. Law min got qehweyek bihe qehwê bi şîr ji me re bîne. Ya ben bunun Türkçesinden anlamıyorum sen anla. He. Cûdî, Berxê xalê xwe. A niha gayê cot û mange heye. Îştev ga berde, ga deyne wî ya jî mangê bigire. Bidoşe, şîrî wî bêxe qasekî de, bibe mitbaxê germ bike û bera ser qehwê bide û ji me re qehwê bîne were. Te dît? Te Evdila, vê cayê ser û piya ji me re neynê baş e. Niha, niha ew. Baqacî te geriya bi zimanê xwe hat û te jî bi zimanê xwe here wan. Çawa? Were. Kuro tu bisekine ez ê wan hala bi ser telefon dê tê. Aha, li banqê li min digerin tu mirovekî bi şansî. Tu mirovekî bi şansî ha ez ê an ha nîşanî te bidim tu çawa ji wan xilas bî. Dengê xwe neke. Alo! Alo, Gökhan Bey'le mi görüşüyorum? Erê erê ez im, Kerem ke, Kerem ke. Aa, Kerem Bey değil, Gökhan Bey'le mi görüşüyorum? Erê heya min got ez im, bibe biaxive, Kerem ke, Kerem ke. E, efendim, güvenliğiniz açısından konuşmalarımız e, kayıt altına alınmaktadır. Lütfen Türkçe konuşunuz. Yanê di vir de min tehdît dike ha. Na na xanimê, wele eynî tu biteqî jî min bi tirkî neaxivî. Tu biaxive kurdî kurdî. Efendim, e, anlayamıyorum sizi. He. Lütfen anlaşılır bir dil kullanır mısınız? Erê erê, dema karê we dikeve ser me hûn zalim me digerin lê dema dor hat zimanê me hûn hîn nabin. Bi kurdî xanimê kurdî kurdî. Efendim sesimi alabiliyor musunuz? Erê carikê bi got dengê te xweş tê ez te guhdar im. Efendim siz Güneydoğu vatandaşlarımız için çok cazip kampanyalarınız var. Yalnız anlaşabilmemiz için anlaşılır, bilinir bir dil kullanın lütfen. Heyra wela hûn min perçekê jî bi zimanê we neaxivî, bi kurdî biaxive kerema xwe re karê te ketiye ser min. Efendim. Hercanikê te çi got? Min got fermo fermo tu lam bûya. Efendim, efendim kartınızı adresinize teslim edebilmem için onayınız gerekiyor. Evet ya da hayır demeniz bizim için yeterli. Heyran Cudî, peynê wisa bi kar neyne ha. Evet ama Kuro ez bêjim neyêşe evet ew wan bijî gota. Çok net kargaşa var yani net bir evet alırsam benim için yeterli. Hadi hadi xanimê, kuro law ez bêjim nebê tiştê wisa û. Lütfen e, anlaşılır bir şekilde belirtir misiniz efendim? Xanimê min got oxir be ji te re oxir be. Kengê hûn zimanê me hîn bû wê gavê li me bigere. De hadê oxir be ji te re. Kevçiyê te xir be, şîva te pir xir be. De here here. Edî. Edî min çarî serê wan. Her bijî ji te re. Ya. Efendim arzu ettiğiniz gibi bir porsiyon mangamız yani mangomuz sizin de bir porsiyon çileğiniz yani çileğiniz. Hani mö falan yapıyordunuz ya. Bro law Cûdî, law tu ne Cûdî tu Cûdîsî Cûdîsî. Law tu qurbana navê xwe bibî, law tu di bin çiya de bimînî. Bro law me ji te qehwe xwest te çi ji me re têkî aniye û deqa devoka xwe jê re bêje. Ka kereke kereke. Cûdî, qurbana xwezîkê xwe bir. Me çay xwest te ço qehwe anî. Me qehwe xwest te ço ava fêkî anî. Me nizanim çi xwest te ço fêkî anî. Wellahî me yek ji wan jî me nexwar. Ya herî baş. Em rabin ne wisa? Erê erê rabin. Em rabin. Me Cudî baş xwe xwe der. Bêze me çay venexwar, me fêkî jî venexwar, me ava fêkiye jî venexwar. Heqê di her çayê de ye wan heq. Hesabı soruyorsanız 150 TL tutuyor. Wey mala min ê hesabê xwe jî pir aniye, hesabê xwe baş dizane. 150? Hey mala bavê te xirab bibe 150 ma me çi xwariye vexwariye? Haş dere. Ev her çar lîre heqê wan çayê ku me venexwarî, ev her du lîre jî heqê performansa te. Te bi xatirê te Cûdî can. Halê min e li xweşiyê de. Yaw ez îro ez îro ji destê devoka te. Û ji destê Cûdî ez êdî teqiyam ya. Cûdî tu qurbana navê xwe bikî. Kuro law ziman hîn be zîna. Wellehî ez ê te bidim ber sîlaha. Ya ya zimanê xwe hîn be ya navê xwe biguherîne. Bir dakika. Bir dakika. Annemi arayacağım bir dakika. Alo anne. Ee, Türkçe paranızı vermeniz gerekiyor ne demek? He? X, W, Ari, e, şapkalı olan mı? E, abi lütfen beni hey harini ve harini. Em hatin Mustafa Bey. Mamoste ben wan pera deynim. Em spasiyê xwe pêşkêş dikin ji bo Apo Tarhan, Özcan Ateş, Perînaz Delînaz, Avşîn Adigüzel, Özkan Şeker. Spas, spas, spas. Belê em jî li ser navê ekîba hinek henek cejna zimanî cejna zimanê Kurdî em pîroz dikin. Di peyvê wilo kurt û kurmancî em ê bêjin. Ji kerema xwe re banga min bav û dayîk bi taybetî çi dibê bila bibê. Bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî razin, bi Kurdî çêra bikin, bi Kurdî xwarinê bixwin. Ji ber ku netewek bi zimanê xwe heye. Heke ew ziman ket nav çerxa bişaftinê de hebûna wê wata wê netewê jî tune. Heyanî bernameke dî min xêr û xweşî de cejna zimanê Kurdî pîroz be.